Silav ji we re bînerên hêja. Bi bernameya lêgerîn ji bajarê Hesekê vê carê em bi we re ne. Li Hesekê û taybetî jî li Peymangeha Bilind ya Hunerê ya Hîlala Zêrîn îro em ê di vê xeleka xwe de bi dengê jinên ciwanî ku taybet li Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê bûye mînak ji bo we ragihînin. Ev peymangeh di 2024 an de hate vekirin an ku di demekê de ku şer li Rojava Bakur Rojhilatê Sûrî rû dida hikûmeta Şamê an ku hikûmeta El Esed hate hilweşandin di wê demê de ev peymangeha bilind ya hunerê deriyê xwe li ber jinên ciwan vekir û îro roj 56 jinên ciwan di nava vê peymangehê de dixwînin ku çar sal xwendin li vê derê tê dayîn û paşê jî êdî wê der biçin. Îro di vê bernameya xwe de em ê hulguriyên xebatên vê peymangehê ji bo we ragihînin, ji bo we parve bikin. Bi rêveberiya vê peymangehê re birêz Evîn Paşo re em ê bizanibin ev peymangeh ji bo çi hat avakirin, di vir de çi xebat tê kirin, pêwîstiyeke çawa hebû ku taybet ya xweser ya jin were avakirin. Tevî ku em dizanin li bajarê Dêrikê Peymangeha Bilind ya Hunerê heye. Lê ji bo çi tenê ya xweser hate avakirin? Em ê di vî bernamî de hulguriyên vê navendê bi we re parve bikin. Ka em bi hev re derbas bin. Silav ji te re. Gelek xeratî ciwana. Çawa yî baş î? Xeratî mala xwe. Gelek spas. Em îro gelek kêfxweş in ku em hatin hunera jin. Wey ser sera ser çavan hûn hatin cihê xwe. Gelek spas. Gelek xeratî. Em îro gelek kêfxweş in rastî. Ez hatim min got peymangehek bilind a hunerê berê heye. Îca a jina hat avakirin wilo li Bakur û Rojhilatê Sûrî cara yekê bû tiştekî wilo werê avakirin. Ji bo jinên ciwan rastî jî cihê kêfxweşiyê bû. Em bi xwe jî pê kêfxweş bûn. Ji ber heval Evîn ez jî bi xwe ji hezkirên hunerê me taybet beşê muzîkê. Îca ji min re hinekî behsa vê peymangehê bike. Belê. Ciwana ez bêjim qey hemû kes ji hunerê hez dike. Lê wilo pêwendiyeke jinan û hunerê pir cuda bi hevdu re heye. Fe tu jî hez kiriya hunerê, ez jî hez kiriya hunerê. Yanî ji xwe ez dixwazim vê di serî de bêjim. Ji xwe destkeftiyê şoreşa me gelek in yê jinan. Bi vekirina Peymangeha Bilind a Hunerê ya Hîlala Zêrîn destkeftiyeke nû li destkeftiyê şoreşa jin lê zêde bû rastî. Û ev ne tenê di asta Bakur Rojhilatê Sûriyê de, di asta cîhanê de cara yekem e ku peymangeheke bilind ya hunerî ya ji jinan re ku di vê astê de perwerdehî bê dayîn, Nimûneyeke cara yekê di asta cîhanê de tê vekirin. Ji bo vê jî cihê gelekî kêfxweşiyê ye û dema kes in ku biyanî yanî em bêjin ji derve tên pir bandorekî şoreşa Rojava ya jin pir li ser wan heye. Ema dibînin di qada hunerê jî de em karin bêjin wekî xwedîderketinekî yan jî mesehetek vekirina ji jina re ji bo wê jî cihê kêfxweşiyê dibîne. Ji xwe ciwana salek me derbas bû. Ku ev peymangeh hat vekirin. Ez nizanim tiştekî wê dîrokî jî heye. Ez her wilo him kêfxweşiya wê jî dibêjim, ez him xemgîniya wê jî dibêjim. Yanî em wekî gelek kurd ez dixwazim bêjim. Yanî me zor û zehmetiyên gelekî mezin ji rejîma Besê ya kevin jiyan dikir, di aliyê xwe hebûna xwe yê netewî de û em karin bêjin bi destxistina mafê xwe de. Ji bo vê jî bi Pêlên destpêkê yê hilweşandina sîstema Be'sê roja 29 meha 11 2024 Peymangeha Bilind a Hunerê ya Hîlala Zêrîn deriyê xwe vekir. Yanî roja destpêkirina hilweşandina sîstema Be'sê bû. Ev ji me re cihê kêfxweşiyê bû rastî. Lê di eynî wextê de xemgîniyek jî ji me re bi xwe re anî ji ber ku di wan di rojana de jî miletê me yê Efrîn ji êdî Şehba dîsa jî koçber bûn. Ji bo vê jî me him bi kenekî, him bi kêfekê, him bi hêsirekê û dilêşiyekê vir vekir. Me salek ya perwerdehiyê qedand. Me çavê xwe girt û vekir, me dît salek perwerdehiyê li dû me çû. Ya huner stran in û muzîk in û êdî hûn bi xwe nahisin. Belê eyn wilo. Heval Evîn çiqas kes li vir in? Min got 56 in. Eh rast e. 56. Ji herêmên Bakur û Rojhilatê Sûriyê bi giştî ne? Belê. Çawa ji xwe ez vê her tim dibêjim. Li xwe navkirin qedera xwe diyarkirin e. Me navê xwe kiriye Peymangeha Bilind a Hunerê ya Hîlala Zêrîn. Yanî belkî ev peymangeh li ser cografiya Rojavayê Kurdistanê ye lê hedefê me ji wilo meztir e. Ana helî hazir ji Herêma Bakur Rojhilatê Sûrî, ji Efrîn, Kobanê, Girê Spî, Reqê, Kantona Cizîrê lê zêde Heleb û ji Hindirê Sûriyê jî. Hundirê Sûriyê. Hundirê Sûriyê jî. Ev hundirê Sûriyê berî ketina rejîmê yan jî piştî ketina rejîmê? Na, di sala me yê duyemîn de piştî ketina rejîmê. Ev jî sedemê wê cuda jî hene rastî. Û piştî me perwerde dest pê kir demekê meşiya jî gelek xwestek hebûn ku ji hundirê Sûriyê wekî xwendekar tevlî peymangehê bibin. Ji ber ku ez karim vê jî bêjim ciwana ji ber ku kesên ku ji hunerê hez dikin, ji azadiyê hez dikin. Îro ro azadiya miletê Sûrî, azadiya hunermenda, huner li Sûrî ber kuştinê ve diçe. Ji bo wê jî hêviyekî gelekî mezin ji Rojavayê Kurdistanê heye di aliyê him zindîkirin him jî geşkirina hunerê. Ji bo wê jî gelek daxwaz hebûn rastî ema ji ber ku me astekî perwerdehiyê dabû meşandin ema em nav wê pêwendiyê de ne dibe ku sala bê ji hundirê Sûriyê de û Kurdistanê de jî ji ber ku daxwaz hebûn ji dervî yanî weke em bêjin ji aliyê Rojavayê Kurdistanê jî Em dixwazin li vir bibe peymangeheke hunerî ya jinan him Sûrî be, him Kurdistanî be, him cîhanî be. Ha hevala vîn hûn yanî ji derveyî Rojava Sûrî hûn qebûl dikin? Belê, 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 helbet. Bînerên hêja ev xelekî gelekî girîng e. Deriyê Hîlala Zêrîn taybet hunera jin ji bo we heman vekiriye. Ne tenê Sûrî, ji derveyî Rojavayê Kurdistanê, li Kurdistanê bi giştî. Werin peymangeha hunerê ya jin hûn poşman nabin. Belê. Ez bêjim ana em gera xwe jî bikin ez bêjim qey tu jî poşman nabî ji bo hatinê. Îcar sirsime jî werin vê derê qeyd bikim. Em ê te têxin dilê xwe de. Gelek spas. Erê ew cudaya rastî jî bînerên hêja peymangehek ewqas girîng e ku li Rojavayê Kurdistanê di 2024 an de hatiye avakirin de vebûye deriyê xwe li ber jinên ciwan taybetî vekiriye û Birêz Evîn jî anî ziman dayik ku du keçên xwe hatine ev bi serê xwe jî çîrokek e heval Evîn. Rastî min nizanîbû tiştekî bi vî rengî jî heye li cem we. Belê. Gelekî hez dikir ji wênesaziyê hez dikir. Ê me nikarîbû em Wênesaz in. Yek dayik û keça xwe yek wênesaz in û keça wê dijî sînema dixwîn. Her yek beşekî de ye. Heval Evîn ez vê jî pirs dikim niha ji bo sekenê wa, xewkirina wa û tiştê alavên jiyanê yanî pêdiviyên jiyanê hûn ji war pêşkêş dikin ya na? Ji xwe yanî carê ez vê dibêjim her kes li min nerû dikene. Ez dibêjim hatina vê derê tenê hezkirin û hazirbûna fêrkirina hunerê. Jinekî ku tenê hez bike û hêzekî wê a a xweçêkirinê hebe. Wekî din peymangeh hemû erkî daye ser milê xwe yanî. Him wekî xewgeh him jî wekî jiyanî yanî wekî xwarin vexwarin hemû alî de. Heta pê yanî ew ê wanî perwerdeyê alavên ku pê perwerde dibînin. Ji wênesaziyê ji kaxeza û tablowa û renga û hemû tiştan ew dikin. Di sînemayê de hemû teknîka ku pêwîst e ji bo perwerdehiyê di astekî gelekî baş de ji wan re tê pêşkêşkirin. Di alavên muzîkê de hemû amêrên muzîkê em ji xwendekaran re pêşkêş dikin. Ji bo wê jî hemû derfetên ku destê peymangehê de heye me kiriye xizmeta van xwendekaran nade ku tenê karibin ji bo bibin hunermendên jin û rastî jî bibin pêşeng. Ji ber ku îhtiyacê me gelekî pêşengtiyê heye di vê qadê de bi mejiyekî jin. Bi çavekî jinan, bi guhekî jinan û bi zimanekî jinan. Ê ji bo wê jî me hemû derfetê xistiye. Hûn her tiştî ji bo wan pêşkêş dikin tenê bila hez bikin ji hunerê. Eynen. Tamam baş e. Em niha herin kîjan beşê we yê destpêkê? Em destpêkê herin sînema. Sînema. Baş e li taqê destpêkê ye? Qatê yekemîn. Baş e bînerin hêja em biçin taqê yekemîn beşê sînema em binerin bê li wê derê çi xebatî dikin çiqas kes li wê derê dixwînin? Ema neh kes. Neh kes in. De baş e kam hev re herin. Ev qad ciwana piranî qada sînemayê ye. Xewgeha xwendekara li vê derê ye. Xewgeha wan e. Xewgeha wan e. Erê. Wekî din ev qad bi giştî sînemayê ye. Mijara. Çend odê we ne ê sînema? Heman şeş in. Yanî wekî cihê ku lê perwerde dibînin. Hevbeş in. Yanî mesela hinek pol hene ji bo du dersa jî bi kar tê û hinek pol jî hene taybet yê dersekî taybet de ne. Yanî aha. Te pirsa xwendekara jî kir ez ji ber ku te hejmar pirs kir. Ji ber ku li vir peymangeheke bilind e, mijarê me mijarê hejmarê qet tune ye. Tam berovajî wê. Çiqasî hejmar kêm be ew qasî ji bo me baştir e. Mesela dema em xwendekarê her beşekî qebûl dikin em di orta 5 heya 10 xwendekara tenê qebûl dikin. Belkî îstîsna îstîsna ku hinek ê ku astê wan gelekî baş bin em belkî bikin zîdî daha lê wekî din di orta 5 xwendekar heya 10 xwendekar her beşek. Hevala vî niha li binê te got ê ku bekelorya ware be diqedimîn li sinfa de lê niha ê ku nexwendibe û pir hezkiriyê hunerê be hûn vê çawa nêzî wan dibin? Ciwana salê çûnî me gelekî vê tecrûbê kir. Ji ber ku em li welatekî ne ku her rastî koçberiyê hatiye kirin. Her di nav şer de bûn. Min got em carna wilo esnek û nêzî wilo nêzîkatiyeke nerm ji ber ku jin bi awa xwe tê naskirin yanî. Ve em eger asta wê ya zanebûna hunerê baş be em wî şertî datînin pêşiya wê. Ku tu sala yekê peymangehê dixwînî lê di nav re jî tê bekelorya xwe jî pêşkêş bike. Aha. Ew îstîsna em didin ew kesên ku astekî wan î pir baş yê hunerê heye lê derfet û cîhan bi giştî li wan bû yek em jî qebûl nakin em jî li wan zêde bikin yanî. Fe em vê vê derfetê didin pêşiya wan rastî jî. Baş e. Nexwe kam derbasî cihê sînema bibin? Ev xurfeya montajê ye. Xurfa montajê. Aha. Xwendekar ana lê ji xwe dersa xwe jî dibînin. Em karin silavekê jî li wan bikin. Ne wilo ye? Mamosteyê wan aciz nabin. Tamam baş e. Merheba, hûn mêvana qebûl dikin? Merheba. Kerem kin. Çawa ne? Qewet bê ji we re? Bên wenî montacê baş in? Yanî hene, têra we heye? Yanî em bêjin em xwe pê îdare dikin. Baş e. Ji ber ku yanî gorî gorî asta ku tê xwestin tu bêje her tişt mukemel e ji xwe na lê tiştê ku tê pê bikaranîn yan jî ji dersa re pêwîst dibe heta astekî pir baş wilo ye. Ne wilo ye mamoste? Asta xwendekaran baş e? Baş e. Bera deng ner wan bê super e ja nema dixwînin. Baş e. Nexwe em derbasî beşê wan yê din jî bikin. Kerem ke mamoste. Spas dikim mamoste. Qewet bi ji we re. Gelek spas qewet bi ji we re. Ne kerem ke. Ciwana me got gelek ders hene jî ku tên dayîn heta ku tên dersê montajê. Tiştekî gelekî bingehîn heye di beşa sînemayê de ji ber ku mijara me ne tenê kesên ku karibin pratîk bi sînema re eleqedar bibin. Hêza wan î zanista rexnekirina sînemayê jî pêwîst e. Ji bo wê jî li cem me li vir pola temaşekirin û şîroveya fîlm heye. Li vê pola hanê fîlmên hilbijartî tên komkirin. Di heftiyê de du dersê wan î temaşekirinê hene. Li fîlm dinerin. Piştî ku fîlm dinerin êdî mamoste sparteka wan dide wan. Şîrove dikin. Çîroka fîlm çawa bû? Kêşana wî çawa bû? Lîstikvaniya wî çawa bû? Û her wekî din bi hemû awê xwe. Ji bo vê jî li vir pola temaşekirin û şîroveyê. Ev jî pola sînaryoyê ye. Li vir him xwendina çîrok û sînaryoyê tê bikaranîn him jî çawa sînaryo tê nivîsandin. Tê çawa xeyal bike. Ji ber ku sînaryo tiştekî dibe ku ufqê xeyalê te gelekî fireh be. Li vê pola hanê jî me piçekî cuda kirî yanî me wilo tabloyek girover daniye ku mamoste û xwendekar ser tablakê kom dibin. Ji bo wê germbûna hanê yanî hêza kombûnê dibe alîkar bi çêkirina xeyal de. Lê carê sînaryo cihê xwe jî diguherîne. Ji bo ku cihekî sabit bandora neyînî dike. Îro ana dersa wan jî heye yê sala yekem yê sînema. Em karin derbasê cem wan bibin. Ev derbasbûna derhîneriyê jî li vê dera hanê. Em ê em ê silavekê li wan jî bikin. Tamam. Merheba, hûn mêvana qebûl dikin? Merheba. Merheba ji we re. Qewet bê. Qewet bê ji we re. Ev beşê sînemayê bînerên hêja. Mamoste hûn çawa ne? Xwendekar baş in? Asta wan baş e? Tu ji wan razî ye? Em pêşiya wan bêjin tirsin. Qewet bê ji we re. Hêdî hêdî çê di mamoste Temûr re? Na. De baş e xebata we sax be. Li vir jî heft kes in hev mamoste vî. Normal neh in. Îro îro kêm me yek nexweş e Baş e. Baş e. Gelek spas ji bo we. Qewet bê. Xweş mamoste. Qewet bê ji we re. Gelek spas. Ev jî pola online e. Ciwanan ji xwe hinek polê me yê cuda jî hene, pola online ev. Vala ye, ha, online. Hinek mamosteyê me hene ku li dervî welat in, pisporê karê xwe ne lê bi sala ji ber rewşên cuda çûne li wê derê dijîn. Dersê xwe online didin û her dawiya werz tên miqdarê 15 20 roja li vir dimînin dersê ku wekî online didin pratîka wî jî didin. Aha, ji bo wê jî ew polahanê Yê sîneman, girêdayî sîneman yan? Yê sînemayê, yê sînemayê. Lê hinek cara pêwendiyê me bi ji derve re hene. Ana Fakultuwa Muzîkê ya Viennayê em wan nav pêwendiyê de ne. Fakulteya Hunera ya Hollandayê Amsterdamê em nav pêwendiyê de ne. Zanîngeha Polonya. Carna em wan civînê xwe yê xwendekar û mamoste bi hinek zanîngehên ji derve jî re didin çêkirin. Ji xwe min ê ev gotiba, têkiliyê we bi ev hunermendên ji derve yan jî mamosteyên ji derve heye û kesekî berî niha hatî serdana we kiriye? Yanî ana pêwendî di asta fakultuwa de tê meşandin ji ber ku belkî li wê derê teknîka bikaranîna hunerê li ji derve gelekî baş e lê rihê hunerê li Rojhilata Navîn e û dema ziyaret ji xwe dema şandeyên di aliyê Kongra Star taybet yê jinên ku bi qada hunerê re eleqedar dibin ya hezkiriya hunerê bin îleh tên serlêdanê didin yanî ji li peymangehê wek serlêdan tê kirin fe ev çûn û hatinana bandorekê li peywendiyê me ji derve jî dike. Fe çi kesên ku di qada hunerê de dixebitin di asta Kurdistanê de bijî çûn û hatinekî him di Bakurê Kurdistanê him di Başûrê Kurdistanê de ew pêwendî jî heye him jî di asta cîhanî de em dixwazin wê girêdanê bidin çêkirin yani bi hev re tecrûbeyê xwe parve bikin. Teknîka wan li pêş e rast e lê ême jî rihek li cem e hey bi teknîkê hey helbet nayê peyda kirin. Rast e. Rihê li cem e dibe ku zû zû tu li cem derdor nebînê hevala bîn. Gelkî bandor dibin ciwana. Dema Fikra tenê ku jin tenê bi hunerê re eleqedar dibin, tenê fikre ji wan re cezab e. Meselen tên carna ev tablowana dinerin, em ji wan re dibêjin vana dayika bi destê xwe çêkirine. Ji ber ku em vê jî wekî hunerê digirin dest. Pir bandor dibin, saeta lê meyze dikin yanî ino çi xweyse meselen jina eleqedar bûne hatî îro li vir bûye wekî tablowekê hatiye daliqandin. Fe gelekî bandor dibin bi hebûna cihekî hunerî yê jinan. Fe ew pêwendî rehet tê çêkirin rastî jî. Him jî di aliyê Kurdistanî de gelekî piştgirî hebû yanî. Ji ber ku te dî pirsgirêkekî me yî çavkaniyên Kurdî yê hunerê ne wekî asta ku tê xwestin. Ji bo vê jî piçekî di aliyê çavkaniya de pirsgirêkê me hebûn. Salê çûn me jiyan kir di sala xwe yekê de. Lê piştgiriyek ji Bakurê Kurdistanê wekî tecrûbeya Aram Tîkran û Cegerxwînê wê tecrûbe hanê bi me re parve kirin. Hem jî li Başûrê Kurdistanê tecrûbeya wan î bi sala heye. Lê mixabin ji ber ku bi zeraviya zimanê soranî bû, belkî ew asta ku sûdgirtinê ne wek ya bi zimanê kurmancî bû. Lê wê piştgiriya hanê tenê hêjayî bû ku mirov xwe ser linga baş bigire rastê jî. Aha, pir baş e. Mamoste Evîn niha em herin ku? Em dakevin beşê wênesaziyê. Wênesaziyê. Ev beş jî ji xwe sala wê yekê heye û sala wê duyemîn jî heye û ez nizanim hez derbasî pola wênesaziyê dibim ez pir heyecan digirim. Çima? Ez nizanim tê jî wê heyecanê jiyan bike. Ez nizanim ez caran nehatim min derbas nebûme kazê min erim. Ez dema ku bihna min teng dibe ez berê xwe didim vê dera anê. Ji ber ku hinek projeyên wan yê ku perwerdeha salekê tenê dîtine yanî nû salek xilas kirine piştî ku sala xwe xilas kirin di navbera havînê de kargehek me li vir çêkir. Dema min asta çêkirinê dît ez min got êdî pêkanîna projeya ku bi destê jinan huner bê birêvebirin min min got xilas me mohra xwe lê xist yanî. Dema min projeyê wê dîtin. Merheba, hûn mêvana qebûl dikin? Merheba. Merheba, xwe dibêj were. Çawa ne? Çima şewqê we vemirîn? Hûn karin me şewqê vêxînin wala. Xwe dibêj were. Yê ku herî wilo rehet di perwerdehiya xwe de û bê saet û bê navber dixebitin beşê wêneyê ye. Ji ber ku dibêjin ê me îlham e û îlham e. Îlhama wan belkî di sê saeta de pêş diqe were. Ji bo wê jî her tim beşê me herî rehet di peymangehê de yê wênesaziyê ye. Ciwana min ji te re qala bedewbûna renga kir. Evana yê wan ê giş yê sala yekê ne. Ev sala yekê ne wilo çêkirine? Di wê kargehê de gelekî ew kirin. Ev projeya wan ê herî dawî ya sala yekê bû. Ev ez mamoste kar alîm bike ev kolaj e. Kolaj e. Yanî bi kaxeta perçe perçe ye û dibe. Jinê destê xwe vekir. Yanî tê wateya li enif yan jî. Yanî karakter û lo ji bo reng, ji bo rû ew ê tê hilbijartin. Ama çîroka wê heye. Aha. Wela nizam ja we çîrok hilbijartî tenê wêne. Hûn tenê hûn tenê çê dikin. Teknîka çêkirina wê rengê yê xweşik e ber. Rengê wê him jî hereket ji wan re giring e. Çav, dest ji wan re ji bo teknîka bikaranîna wê. Ya jor jî wilo ye. Her ew jî bi rêbazê kolaj hatiye çêkirin. Ciwana ez her li vê lewhê vê tabloyê dinerim ez hîs dikim ez vedigerim hinek ew şikeftên kevin. Te dît ser şikefta dolo xêzkirin û ev ev wê çêkirine. Xwestin hinek neqşên gelerî bi rêbazekî wilo modernîk. Ama rengê wê wilo bêhna însana vedike. Te nas kir çima ez direvim vê derê ne? Fe ev jî hinekî ji xwe hinek neqş hene wateya wê tê zanîn. Yanî me peywendiya me bi jineolojî re heye di vî alî de û hinek neqş nî hene tenê wekî neqş mane yanî. Ev jî wilo xwestin wilo wekî model wilo bidin çêkirin. Ev jî ew in model in. Her yek modelekê hildibijêre û li ser wê tablowa wê tê çêkirin. Tablowana wê her beşekî de bê belavkirin. Yanî ê girêdayî muzîkê di beşê muzîkê de û ê sînemayê de jî di beşê sînemayê de. Ev çikê bi deste tên çêkirin û pê veliqandin? Îşte em dixwazin berhemê xwendekarê me yanî ne ku em tiştekî ji derve bînin. Em çêkin. Hûn çêkin hûn. Pir xweş e. Wê watedar bê yanî bêtir ew bê yanî. Aha, aha. Em karin bibin mêvanê piyanîstên pêşerojê. Erê. Ev xurfa piyano lê tê. Çend xurfê we yê muzîkê hene hevala bî? Heft. Merheba. Em karin bibin mêvanê we. Çawa ne qewet bê ji were? Ev pol piranî giştî tê dayîn lê ji ber ku ji ber ku dema dibe mijar amêrên muzîkê her amêrek di polekê de û her mamosteyek bi xwendekarekê re eleqedar dibe. Ji bo bêtir sûd bigire. Dide pêk tîne di re û jê re dibêje here dîsa ji xwe hazir bike xwendekarek din. Mera tu piyano dire, nikan piyano li vir Ji ber ku piyano li vir hûn dersa bikar tînin. Baş qewet bê ji were. Her hebe. Qewet bikarê. Ev beş bi giştî muzîk e. Em karin li vir jî ya tembûrê ez bawer im. Ez ne şaş bim yani. Merheba. Em karin bibin mêvanê we? Merheba. Qewet bê ji were. Qewet be. Çawa ne? Ev ev polanê piranî tembûr û sêtar li vir tê lêxistin. Te sêtar berê dîtibû? Û hunermendên jî min dîtiyê bes te dîma. Ez nizanim lê xwe. Hunermendên jî rastî ez bi xwe hinek xwendekarên li vê peymangehê hene ez pir ji dengê wan hez dikim hevalê. Yek ji wan jî Yasmîn e. Yasmîn e. Yasmîn ji Efrîna dagirkirî ye û bi hêviya ku di demeke nêz de em vegerin Efrînê. İnşallah. Îja wê bi sêtara xwe derbas be. Xebata we sax be. Xebata mamoste. Ciwana tiştê kêfxweşiyê çi ye li vê derê? Êdî me sîstemek çêkiriye ku mamoste ne hazir bin jî xwendekar dersa xwe bi xwe bi xwe bibînin. Merheba. Em karin silavekê li we bikin? Ji ber ku mamosteyê we ne li vir. Ew li bêjare hûn çawa ne? Îro hûn bi xwe bûne mamoste û hûn xwendekar in. Bi hêviya serkeftinê. Xebata we çawa yî baş e? Baş e. Her hebin. Qewet bê ji we re. Qewet be. Mamoste em karin silavekê li we bikin? Merheba. Çawa ne? Merheba. Qewet bê ji we re. Li vir beşa kemanê. Erê. Mamoste Fereş taybet wekî gela çîlîstên pêşerojê ne wek jinan e. Ev jî tek tek bi xwendekarekî re. Di roja dema amûr hebin her mamosteyek bi xwendekarekî re miştixul dibe. Baş. Gelek spas xebata we sax be. Spas dikim mamoste qewet be. Kîja beşi niha? Yanî tenê a me ûd maye, a yê şerqî li wî alî ne. Em karin wisa wekî dîtinekê lê binerin. Tamam. Û ciwanan ez dixwazim vê jî bêjim. Me him pirtûkxanak, him pirtûk, him jî wekî ewekî teknîkî jî me danî ku yê ku lêkolînê wan hebe karin wir jî bikin. Pir baş. Yanî ev jî me xwest wekî Pirtûkxane esasê di her saziyekê de yanî. Mejî ye. Rast e. Mejî ye. Em ê herin her du polê me yê ku mane ya ûd û qanûnê. Em ê wan jî bibînin û. Bi vî rengî em ê jî xatir ji we bixwazin. Tavî yanî bernameyekî bi vî rengî dema me kin e. Ema em hatin peymangehekê ku dawî jê re tune ku em behs bikin yanî. Tanî. Erê wellahî. Ê ji bo wê jî ez jî nizanim bê çawa wext derbas bû rast. Rast e. Ez nizanim. Em karin silavekê li van cemaetan jî bikin. Tamam. Deng. Deng guhdar bikin. Lê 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 Kebok lê. Lêxin. Lêxin Çima seknî? Xwe ji we re hûn çawa ne? Lêxin ke eno min nehatin yanî. Navê vê aletê çi ye? Qanûn. Qanûn. Rewşa we baş e? Her hebin qewet bê ji we re. Wilo ewekî bere dengê ting tingekê bê ma ma. Gelek Saeta we xweş. Gelek Ev jî ya me yê eûd e. Bir. Ya dawî jinên ku li eûdê xin gelkî kêm in. Li qanûn jî kêm in. Merhaba. Çawa ne? Merhaba. Vana Qewet qebûl bê ji dikin. we re. Gelek spas. Sabit. Çawa ne baş in? Ev jî pola me ya eûdê ye. Hûn zû bi zû nabînin jinek li eûdê dide. Rast e. Asta xwendekaran baş e mamoste? Baş e, pir baş e. Qewet bê ji we re careke din. Pesnê xwendekarê xwe didin. Tabii. Qewet bi mamoste. Mamoste Evîn li vê derê tiştekî bala min kişand. Çima mamosteyên we dikarim bêjim hemû zilam in? Aha. Jin jî hene. Salê çûnî daha hejmarê mêra bêtir bû, yê jina kêm bû. Îsal êdî hejmarê jina jî çêdibe. Ez karim bersiva wê bi pirsa te yekê de girêdim. Çima peymangehekî huneriya jina hebe? Ji ber ku jinên ku wekî akademî huner xwendibin mixabin yanî hejmara wan pir kêm e. Yê ku hebûn jî yan ji rewşa civakî dev ji hunera xwe berdane yan jî neçar mane derketin ji derva welat. Fe ji ber ku jinên ku bi hunerê re eleqedar bibin û perwerde bûne û di astekê akademî de kêm e, ji ber ku cîhana hunerê ana bûye cîhanekî bi mejiyê mêr tê birêvebirin. Li vir em dixwazin wê nûjenkirina henkê bidin çêkirin. Ji bo wê jî em xwe dispêrin zanisteke jinolojîk di perwerdekirina hunerê de. Em dibêjin piştî çar sala derçûna van xwendekara çê bibe, ciwana ez bawer im tu were dîsa bernameyekê ser çêkî tê rûnî pir cuda bibîne. İnşallah. Di hêviya wê de me. Yanî rûyên ku li ser kursiya rûniştibûn wekî guhdarvan, ez bawer im tê geleka ji wan bibîne ku li pêş tawlê ne wekî mamoste. Di wê baweriyê de me heval Evîn. Rastî jî em ber bi dawiya bernameyê ve diçin. Me dixwest hîn bêtir em ji bo vê peymangehê nîqaş bikin lê ez dixwazim gotina te ya dawî bikim. Rastî ez vê dixwazim vê bêjim. Wekî Kurd taybet, ne tenê ez bi zihniyeta parçebûnê nafikirim. Wekî Kurdên ku di asta xwe yê hunerî de di astekî wan î baş de yê, erkekî wan î wijdanî û exlaqî û netewî li hemberî Peymangeha Bilind a Hîlala Zêrîn heye. Ji bo vê jî zanista wan î ku bi salan kom bûye, erkê wan ew e ku wê zanebûna hanê ya ku komkirî li vê derê bidin. Ji bo wê jî xwedîderketina hunermenda, ez dixwazim vê bi nav bikim yanê, yê ku bi vê qadê re eleqedar dibin, xwedîderketinekî wan ji bo peymangehê wekî erkekî xwe dibe ku bibînin û dibe ku çavtengiyê di vê alî de jî nekin. Ez di rêya bernameyê te re wekî bengewaziyê jî dikim. Baş e, bi hêviya ku dengê te bigihê cihê pêwendîdar û wan hunermenda. Gelek spas, ez gelek kêfxweş bûm. Kêfxweşiya mezin ya min bû. Ser sera ser çava hatî ciwanê. Gelek spas, gelek spas. Belê bînerên hêja. Şoreşa Rojavayê Kurdistanê bi pêşengiya jinan dest pê kir. Jinan şoreşa xwe di nava şoreşê de çêkirin. Di her qadeke jiyanê de jin pêşeng in. Îro jî di qada hunerê de jin pêşengîtiya wê dikin. Bi hêviya ku we demeke xweş bi me û mêvana me ya giranbuhar e li peymangeheke ewqas xweş û girîng li Rojavayê Kurdistanê we derbas kiribe. Bi hêviya ku we sûdek ji vê bernameyê girtibe û deriyê Hîlala Zêrîn Peymangeha Bilind ji bo tevahiya jinên Kurdistanê û Sûriyeyê vekiriye. Hetanî xelekeke din her şad bin.